Li ser derya naverast Tirkiye û Yunan keştiyên wê yên şer û firoke ewha li hemberî hebin. Dibe bi havêtina fîşekekê di her çirke satekê de şerekê giran di nav her du welatên endamên NATOyê de çêbibe. Ev her du welate xudanên çiqas hêz û çekdar û serbazan e. Em li vê vîdeowolê ji bo tînin ser ekranê. Di rêzbenda cîhanê de Yunan di rêzbenda 33an digire ji bihêziya serbazên xwe artêşa xwe. Li hemberî wê Tirkiye di rêzbenda 11an de cih digire. Serbazên her du welatan tê çiqas in. Yunan xudanê 200 hezar serbazan e. Yên yedek jî 500 hezar in. Li hemberî wê Tirkiye xudanê 355 hezar serbazan e. Yên yedek jî 380 hezar serbaz in. Bûdceyê her du welat li artêşên xwe serf dikin gelek zebelah in. Yên Yunanê nêzîkî 5 milyar dolaran e salane. Helbet ev hejmar di vê demê de hatiye zêdekirin hinekî. Tirkiye li hemberî wê 19 milyar dolaran salane ji bo bi zebelahtirkirin û zexmtirkirina artêşa xwe serf dike. Ka binêrin welatê Yunan û Tirkiye li ser bejahî bêvila xwe bi çi bilind dikin, bê çiqas hêz li ser erdê bejayî hene. Yekem car Yunanistanê dibînin, ev tankê ji bo tê nava Stûdya Kurdistan 24 ew tankên artêşa Yunanê ne. Artêşa Yunanê xudanê 1355 cûrên ji vî tankî ye. Li hemberî wê û heman cûr û qebare, bi heman şiyan Tirkiye xudanê 2622 wan e. Tankên wan dikarin her lehzayekê wiha li hemberî hev bin. Em zirîpûşên her du welatan dinêrin. Yekem car Yunanê ku ji vî cûreyê hûn dibînin li ser ekrana Kurdistan 24 xudanê 3691 an e. Di hemberî wê de ji heman cûrê Tirkiye xudanê 8777 an e. Ew jî hejmareke geleka mezin e. Ka em binêrin her du welat xudanên çend top avêjan e. Yunan 1010, li hemberî wê Tirkiye 1278 top avêj hene. Em bizanin helîkopterên li esmanan ku yek ji amrazên sereke ye ji bo şikandina dijmin, ewa tê nav ekrana Kurdistan 24 û aniha hûn dibînin ji vî cûreyî Yunan 231 e, li hemberî wê jî Tirkiye 497 helîkopterên ji vî cûrî hene. Firokeyên şer ku ev jî yek ji amrazên serkeftina welatên şerker e di şerên giran û berfireh de gelek pişta xwe pê girê dide. Yunan xudanê 187 an e. Di hember da Tirkiye ji vî firokeyên cûrê şer ku pê şer dikin, dijminê xwe pê dike armanc, xudanê 206 cûrên firokeyên ew hene. Dibêjin eger şerekê giran çêbibe di navbera welatên hevpeymanê NATOyê welata zilhêzên cîhanê, ev şere di sedsala 21an de dê şerekê deryayî be. Ka em bizanin Yunan û Tirkiye xudan çiqas hêzekê ne li ser astê deryayê ew jî ji bo tê ser ekranê. Li ser astê deryayê Yunan xudanê ji vî cûrê hûn dibînin yên jêr deryayî ev dikarin şer bikin 11 e. Di hemberî wê de Tirkiye xudanê 12 ji vî cûre keştiyên şerên jêr deryayî ye. Anku ev e dikarin bi xafletî dijminê xwe bikene armanc hêj ew razayî ne. Li hêleke din em behsa keştiyên mezinên zebelahên şer dikin. Ev jî cudahiya di navbera her du welatên endam di NATOyê de ye. Yunan xudanê 13 ye, Tirkiye jî xudanê 11 ye. Anku li vê derê dewlemendiya Yunanê zêdetir xuya dike di hêla keştiyên şer de. Herweha ji hêleke din ev keştiyên hûn anha dibînin ev jî gelek gelek giring in ji bo serkeftina şerekê deryayî. Ji van re dibêjin dijemayîn. Av an ku ev keştiye nikarin eger li jêr deryayê jî keştî bên bixwazin wan biteqînin bi mayînan nateqe. Yunan xudanê çara ye di hember de Tirkiye destvala ye û tiştekê wê ji vî cûreyê keştiyên dijî mayîn tune ye. Ev me behsa hêza deryayê kiriye her du welatan ku di nava van her du welatan de dibe di her çirke sateyekê de şerekê giran çêbibe. Lê hemû amaje ji bo wê yekê diçin ku nabe, ne mumkin e di navbera her du welatên endam di NATOyê de şerek çêbibe. Dîsa jî em bê bersivin li ser vê pirsiyarê. Dibe di roj û demên pêştir de bersiveke tekezî li ser vê pirsiyarê jî bizanin. Spas ku hûn bîner û.